گەرماهیە پەیوەندیên siyasî li ser qada Kurdî li Rojava carek din ber bi nezalaliyekê ve diçe. Piştî civîna 28 partiyên Kurdî li Qamişlo di 28 Hezêranê de kotê de sê endamên Encumena Niştimaniya Kurdî Enekesê di nav şanda Kurdî ya hevbeş de amade nebûn. Nakokiyên veşartî yên navbera Enekesê û PYD derketin ser rûyê avê. Ev alozî bi daxuyaniyên tund ên her du aliyan re gihişt asteke nû. Tevî ku li pişt perdeyê hîn xalên li hevkirinê li ser maseya her du aliyan hene. Ana ji xwe me ev civîn çêkir me rapora xwe da partiyên ku em erkdar kiribûn ji bo vî karî û di vê civînê cî derket ortê gerek em encamên konferansê biparêzin û em vê şandeyê jî xurt bikin û em bixwazin civîneke ku heme endamên şandeyê tê de amade bin em bi hev re bikin ji bo em kê çi kêmanî kir, çi şaştî kir em wan mijare ana deynên kêlekekê em bi hev re plansaziya pêşiya xwe bi hev re birin kevbeş em diyar bikin. Li aliyê din Enekesê di daxuyaniyeke fermî de tohmetên PYD red kirin û diyar kir ku bangewaziyên yekalî ji bo civînan li dijî pîvanên hevbeşiyê ne. Encûmenê da zanîn ku PYD û baskê wê leşkerî bi serê xwe wekî şanda teknîkî tevgeriyane ku ev yek bûye sedema rawestandina karê şandeyê. Enekesê bal kişand ser hewldanên xwe yê ji bo sazkirina hevdîtina li ger Serokkomarê Sûriyê Ehmed el-Şereh lêbelê heta niha tu bersiv nehatiye dayîn. û daxuyaniyek ji Pervîn Yûsuf seroka PYD derket. Rastî jî ew daxuyanî ne cihê xwe de bû ne demê wê de bû. Berxiste skura Enekesê de wê tatîla vê şandê kiriye. Rastî ne ev e yanî. تعطیلا شانده جه شامی هاتیه کرین نه پیشوازی وی هاتیه کرین انجمنی ویج داخلی یک درخست تکزی کر لسر کنفرانسی 26 سری کریزیا کردی لسر وین رینا کردیه هفبش گو ام پابندن پی و ام آمدنا گو ام جاره کدی کارو خباتا خال سر بردوام. پارتیا یکیتیا دموکراتیک پیدایشی دبرسوا خوده. Enekesê bi paşguhkirina bangewaziyên diyalogê û berpirsiyartiya netewî tomatbar kir. Tevî vî zimanê eşk ê daxuyaniyan. Çavdêrên siyasî dibînin ku her du alî di du xalên bingehîn de yekdengin. Her du alî pabendbûna xwe bi encamên konferansa Nîsana 2025 nîşan didin û her du alî jî sîstema Şamê wekî astenkarê sereke yê çareseriyê dibînin. Taybet ku derfetek zîrîn ji Kurdara hatiye hemû zerfê navdewletî alîkarin got Kurd mafekî xwe qezinc bikin dibe ku ana nakokî hebin jî bidin alî em bînin tersî wêna nakokî xwe nûka nû dikin. A di duwa dîrok seba wê wanakê berpirsiyar bibîne, xelkê we berpirsiyar bibînin. Nabê kişiya alî sûcdare yan na divabe ku vê kelî ke eger em bira em bixwazin mafekî qezinc bikin divabe nakokî bêna paşxistin. Di navbera daxuyaniyên siyasî yên tund û hewldanên ji bo nûkirina diyalogê de şandeya Kurdî ya hevbeş li ber ezmûneke dijwar e. Kolana Kurdî li Rojava îro li bendeyek kadê serkirdayetiya siyasî bikaribe berjewendiyên giştî bixe pêş berjewendiyên partiyayî da ku ev fersenda dîrokî ji dest neçe. An ku dê dabeşbûna navxweyî wekî her car zirarê bide mafên netewî. Emcid Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.